Bi alîkariya saziyeke cîhanî Heyva Sor a Kurd dest bi kampaniya hişyariyê li Kobanê kir. Kampaniya ku hatî lidarxistin dê 10 rojan dewam bike û armanca xwe xelkê Kobanê ji bo nexweşiya Leşmanya ku tê naskirin bi heba salê hişyar bike. Rêveberiya kampaniyê dide zanîn ku nexweşên bi Leşmanya ketine dikarin li navenda Heyva Sor a Kurd werin dermankirin. Em niha tax tax digerine li Kobanê. Em dixwazin milet tewiyê bibe, hişyar bibe, hazretî xwe bike sebî vê hebê. Taban vê hebê jî du şikle xwe hene. Cildî hê û heşewî heye. Heşewî em dibên daxilî ye yanî. Ê daxilî çikî xemûtê heye û çetintir e milet pir rê nabe ser. Em dixwazin milet naskirin bidin. Em ê berê pêketî em dîsa wan dişîne ew ê, dişîne mistewsafê a hîva sor. Taban tehlîl û îlac her dijî em bên mecanî ne. Kampaniya hişyarê bi beşdarbûna bîtirî 100 endamî ji Heyva Sor bi rêva diçe û ji danê sibê de grûpên wan derî bi derî digerin û sedemên nexweşiyê ji xelkê re şirove dikin. Her wiha rêkên parastinê ji vê nexweşiyê ji wan re diyar dikin û taybet parastina zarokan. Endamên Heyva Sor anîn ziman, ku ta niha bîtirî ji 100 kesî li Kobanê û 60% ji rûniştvanên bajarokê Sirînê bi Leşmanya ketine. Em teqrîben sih kes derdikevine ji Kobanê qapî qapî digerine eno va saxê Leşmanya em bê hebê salê neşir bûye em dixwazin ekterî milet heye nizanin pê nizanin em ji wan re jî dibêjin qapî qapî dixin ji wan re şerh dikin ji wan re dibêjin eno ji to neşir bûye va ji to zarê xwe ji gemarê û ji ewê biparêzin. Tê zanîn ku nexweşiya Leşmanya bi riya mêşa remlê li canê mirovan tê belavkirin û sedema belavbûna vê mêşê nepakî ye û di demên dawî de li herêmê gelek kes pê ketine. Ji bo wê Heyva Sor a Kurd ev kampaniya hişyariyê li dar xist. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.